Žalî navenda ciwanan werzişê ve amûrên teknolojiya pêşketê hatin anîn û zarokên Diyarbekirê ji stres û matirsiya ku dema pandemiyê de li wan bar bûbû bi lîstina amûran cawaz dafîr. Navenda ciwanan û werzîşê ya Diyarbekir ku girêdayî Wezareta Ciwanan û Werzîşê ye ji bo zarokên Diyarbekir dest bi xebatek rengîn û cawaz kiriye. Di navenda Ciwanan û Werzîşê ya Diyarbekir de pêlîstokên teknolojiya herî pêşketî hatine civcîkirin û zarokên ku di dema pandemiyê de di mal de bêhna wan teng bûye, bi van pêlîstokan bêhna xwe fireh dikin. Rêveberên navendê didin zanîn ku ev demek bû wan difikirî bi taybet ji bo zarok û ciwanan projeyên balkêş amade bikin. Gerînendeyê navenda Ciwanan û Werzîşê Îskan Erpîn amaje dike dema ku ew kelecan û keyfxweşiya çavên zarokan de dibînin keyfxweş dibin. Proje me heye mekî falan dest pê kiriye. Amaja me ev e ku bira sebî li malê bi tenê nemînin. O bira bên gençlik merkeziya me van tiştê ku nedîtin van lêstêkî ku me kesî nedîtiye me xwe min jî xwe nedîtiye bira bên hîn bibin û bivînin û bi wan bira bilêzin. Zarokên ku demeke dirêj ji ber matirsiya vîrusa koronayê nekarî bû derbikevin derve hem keyfxweş bûn li gel hevalên xwe tevlî pêlîstokan dibin û hem jî gelek bi kelecan bûn ku pêlîstokek ku qet di jiyana xwe de pê nelêstine ji wan rahatiye amade kirin. Zarok li navenda Ciwanan û Werzîşê di heman demê de fêrî gelek cûreyên din ên werzîşê û lêstokan jî dibin. Vere pırxeşik em erotê dilîzi em ders çalışmıştık ve dera pırxweşe em viratê dersa xwe em dilîzin estem ders dişoğlim heta êvarê sonra çimalê nan dixwim razı em vê derê em dikevin can dersê xwe em müzik açık dikin em xwe dilîzin sırayla em dersa dişoğlin. Yek ji peywirên navenda Ciwanan û Werzîşê jî ew e ji ber ku di serdema pandemiyê de zarok ji dibistanê dûr dikevin, wê valehiyê ji bo zarokan tije bike. Û gelek cûreyên werzîşê bi zarokan bide nasîn ku zarok bikaribin tendirustiya xwe jî biparêzin. Rêveberên navenda Ciwanan û Werzîşê didin zanîn ku bi kêmbûna matirsiya vîrusa koronayê ew ê bi gelek cûre xebatên cawaz û rengîn organîzasyonan bo zarokan li dar bixin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır. Spas ku hûn bîner û goda.